Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rabbê alemê re bin. Selat û selam li ser Pêxemberê Rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bin û selat û selam li ser ehlê wî û eshabiyê wî teveka bin heta roja qiyametê. Gelî misilmana di vê sohbeta xwe de sûretê Zîlzal Em ê behsa wî bikin, meala wî bêjin, ka Rebbê Alemê di vî sûretî de çi ji me re dibêjê. Bismillahirrahmanirrahîm Îzâ zulziletil ardu zîlzâleha ve exrecetil ardu ethqâleha ve qâlel însânu mâ leha Yewmeizin tuhaddîsu exbâreha bienne rabbeke ewhâ leha. Yewmeizin yasdurun nâsu eştâten liyuraw a'mâlehum femen ya'mel mithqâle zerretin hayran yerah ve men ya'mel mithqâle zerretin şerran yerah. Sadaqallahul Azîm. Xuda Azze we Cella wiha dibêje, Îzâ zulzîletil ardu zîlzâleha Wextê ku erd bi şiddeta xwe hate hejandin. Ve exrecetil ardu esqâleha Wextê ku erdê giraniyê xwe derxistin. Êdî mesela ew giraniya erdê dibe ku însan bin yanî însan ji tirbê ra bin wextê ku Îsrafîl pif kire sûrê cara diduwa însan tevek ji tirba xwe dirabin yan jî dibe ku giraniya erdê maden bin, petrol bê yanî xizînên nava xwe de wextê ku derxistin. Weqalel însanu ma leha. Însan wê çaxê wextê ku erd wilo şiddetlî dihejihê, însan dibêjin ev çi bû? Wilo dibên ne ecêmayî, şaş dibin. Yanî dibê ev çi bû? Yewmeîzin wê rojê, wê roja ku erd wilo şiddetlî hejiha erdê giraniyê xwe derxistin, Yewmeîzin tuhaddîsu exbaraha, hingî erd xeberê xwe dibêjê. Yanî tiştê ku li ser rûyê erdê hatî kirin, erd yek bi yek yê wa tişta bêjê, ênê meydanê açiq bikê. Çawa yê yê açiq bikê? Bi enne rabbeke ewha leha, çunku Xwedayê te, Xwedê Teala, wehî ji erdê re dişiyênê û erd tê ziman û yek bi yek tiştê ku bûne li ser rûyê erdê dibêjê. Yewmeîzin yesdurun nasu eştaten liyuraw a'malehum, Wê rojê însan yê bi cemaet bi cemaet werin ber heşrê ve herin, ji bo çi? Ji bona ku emelê xwe bibînin. Yanî tiştê ku di vê dinyayê de kirin, qencî û xirabî ji bo wan tiştê ku kirin qeyda wa bibînin. Zanibin bê ka çi kirina. Yan jî ji bona ku mukafatê emelê xwe bibînin. Eger emelê qenc kiribin, mukafatê wa yê qencî bê yê wê qenciyê bînin. Eger emelê wa ne baş bê, ceza Xuda yê wa dê cezayê yê wî cezayê xwe bibînin. Însan cemaet bi cemaet ferqlî têne heşrê. Ew ferqa wan mesele li gorî emelê wa ye. Însanê bawermend, ehlê îmanê ayrî sefekê de diçin. Însanê. Ne misilman di ayrî sefekê de diçin. Însanê ku emelê wa gelekî xweş cihê wa ayrî ye sefa wa ayrî ya. Yê ku emelê wa em bêjin misilman in lê emelê wa ne xweş a ayrî di sefekê de diçin. Yanî ne ku tevveka hema wilo dine pey hevdu diçin. Sef bi sef. Cimatê ayrî ayrî diçine huzûra Xuda, diçine mahşerê ji bona ku emelê xwe bibînin. Femen ya'mel misqale zerretin xeyran yereh. Ew kesê qasî misqala zerra qencî kiribê yê wê qenciyê bibînî, mukafatê wê bibînî. Yanî qenciya ku kirî çiqa hindik jî bê, winda nabê, tê yaskirin, roja qiyametê yê mukafatê wê qenciyê bibînê. Wemen ya'mel misqale zerretin şerren yereh. Ew kesê qasî misqala zerra xirabiyê jî bikê, xirabî kiribê, yê cezayê wê xirabiya xwe bibînê. Pêxember aleyhî selatu we selam wiha gotiya, gotiye Îttequn nara welew bişeqî temret. Gotiya xwe ji êgir muhafeze bikin welew ku bi sebeb şeqikî xurmê jî bî. Yanî welew ku win çiqa qenciya ku win dikin hindik jî bê weke parçekî ji xurmê jî bê, wilo hindik jî bê, dîsî wê qenciyê bikin daqene win xwe ji êgir muhafeze bikin. Tu li qarşê birayê xwe yê misilman hatî, tu beşaş bê, devliken bê, ew jî xêr e. Yanî dibê sebebê gomho ji êgir were muhafeze kirin. Êdî Xuda Eze we Cela ev sûret ji me re şiyand ji bo çi em çi em ê çi ji vî sûretî bigirin? Yanî çi behra me dikevê? Behra me yanî çiqa qencî hindik jî bê muhim mukafatê wê bînê. Gerek em wê zanibin. Çiqa xirabî hindik jî bê, mihoyê cezayê wê bînê gerek miho zanibê, li gorî wê miho haziriyekê ji xwe re bikê. Daqene wextê ku miho çû huzûra Xuda, miho serbilind bê. Wextê ku roja qiyametê kîtaba emelê miho ji miho re hat, eger ku emelê baş bê, Ji aliyê rastê ve dinem hu keyfa mo tê, dibêjin ka werin kîtaban bixwênin. Çiku keyfa wî tê, emelî wî qenc a, zanê ku cihê wî xweş bê. Ema wextê ku kîtaba wa ji aliyê çepê ve ji pişt ve dane dest wa, Naxwazin ku kes wê kîtaba wa bibînî. Dibê ma ev çi bû? Tiştek neveşartiye, her tişt hatiye yaskirin. Êdî ji ber ji ber ku roja qiyametê miho nehetikê, ji ber ku roja qiyametê mihoy ser bilind bê, gerek di vê dinyayê de miho emelê baş bikê, emelê xweş bikê. Xuda Eze we Cella emelê qenc, emelê salih bikê nesîbê me. Xuda Eze we Cella zarokê me salih bikê. Xuda Eze we Celle dêwbavê me efû bike. Xuda Eze we Celle di dinyayê de jî qenciyê bidê me, di axretê de jî qenciyê bidê me û me ji ezabê êgir muhafeze bike. Xeberdana me dawî hemd ji Rebbê alemê re bit.